Jixwe di salên dawî de yanî em bêjin pirsgirêka herî mezin ya ku rastî cîhanê hat kirin ew jî pirsgirêka ekolojî bû yanî pirsgirêka bêjin jîngehê bû bêtir bi nav bikin. Ew jî bi taybet piştî şerê û pevçûnê bo dewletên mezin navbera wan çêbû êdî ji bo qezenckirina zêde ji bo berhemên zêde ji bo em bêjin xwe xurtkirin êdî em bêjin neheqiyek mezin derbarî jîngehê hat kirin derbarî hawardora me jî ji xwe hat kirin. Rast dibe, jiyanê diafirîne. Dar çêdike, gul çêdike, heywan kom dibin, însan lê kom dibin. Di malê ciyê ku dayik lê her kes lê kom dibe. Di avê de ciyê ku lê hemû mirov lê kom dibin. Ve gelek taybetmendî hene di dîrokê de hatiye naskirin ku nêzî katiya jin û avê pir heye yan di jî xweza bi giştî ne tenê av. Kok in, baran in, av in. Û berî mirovatî jî ew hebûn wek malê me yê yekem gotibû destpêkê de û em hatin ji jingeyê xwe mesela niha nikaş bikin bes fermo em ê dest pê bikin bi rêya xwe û bi rêya xwe yê zelal û ew jî herî zelal bi rêya avê ye. Yanî li li ser çemên Kurdistanê ye û biparêzînin ji dagirkeran bes ji nav mesela ew demekî em nav krîzekî ekolojî de ne em çawa dikarin wek jinên Kurd dikarin dest pê bikin lêkolîna xwe zelal bikin. Ew gişt tesîrê avê qirêj dike. Tiştê tê jî em behsa mewadê kîmyayî bikin û wexta ew mewadê kîmyayî tevlî wê avê dibin tesîrê xwe çi bin. Ewel jî cem e murekebatê klorîd û silfat hene. Ew murekebatê klorîd û silfat wexta dikevin dikevin nav avê de dihêlin ku milûhe di avê de çêbibe yanî av wê şûr bibe. Piştî wê tiştî sebebî reîsî î dihêlê av yanî lûnî kesk bibe, ew murekebat neterat û fosfetama tevlî avê dibin, çi çêbe av warê yanî lûnî xwe yê adî bû dihewile lûnî kesk. Hingê zemanda em dibêjin jin jî yanî jiyan jî bê jin nabibe. Her du bi hev bigire her dihêlê ino eleqetekî mobînê jin û tebîetê di warê çêbe. Yanî ev eleqeta eleqet. Em bêjin ji aliyê avê de hem em bêjin ji aliyê hewayê de ji aliyê erdê de her tişt girêdayî hev. Dema qirêjî di aliyê avê de çêdibe ya jî pirsgirêkên çêdibin ji xwe em em nikarin mijara ji hev veqetînin. Mijara me ya îro jî wekî hat xuyanîkirin ser mijara avê û wekî çavê caqcaqê wan bû. Ez jî ji xwe yek ji niştecihên bajarê Hesekê me. Di destpêkê de wekî zaroktiya xwe me li derdora çemê Caqcaqê me derbas kir. Di demekê de yanî ew ava wî çemê pir hebû û em. Ev tiştekî pir qebûl e. Wek hevalan gotî jî çi hindekî xwe bi ji me re gerek hez kê bike, qeçikê xwe çi bike, îdare bike, pê çi. من ما كانوا يشتون شيء بعدها فترة شي 10 15 سنة صار يجي وسخ مياه السد الصحية دخلت للنهر. هلا في حساسية صدر، في حساسية جسم، يعني صرنا نشكي من الروائح، الحشرات صارت كلها عم تطلع منها مثل العقارب مثل العقارب كلها صارت تطلع منها. أنا ما عندي خبرة كثيرة بالكار، شفت اللقاء اللي عملوه كانوا نسوان قديمين يعرفوا ايش كان قبل وش كان صار هلا. هلا تأثير الروائح صارت تضر. Av em bêjin ji bo li ser wê erdê 70% jî li ser wê erdê jî av e. Ya din jî meseleyên ku av bêhtir tê bikaranîn ji xwe di nav civakê de ye, çareserkirina pirsgirêkên civakê ye. Ya beşê herî girîng jî ji bo em bêjin girîngiya avê ji bo jinê jî ji ber jin di milê avê de hinekî hesas e hem ji bo peydekirina pêdiviyên malbata xwe hem jî ji bo peydekirina pêdiviyên xwe em bêjin kesayetî. Niha ji bo ji xwe min got destpêkê de jî ez ê li ser kantona Cezîrê bêhtir bal bikişînim. Niha ji xwe berî wê jî em bêjin 10 sal bêhtir şoreşa Sûriyê berdewam kiriye. Berî şoreşê em bêjin ava Sûrî bi temamî avekî baş bû ji berî jêderên avê di Sûrî de gelek bûn ji hem bendav ji hem golên avê ji hem kaniyên avê ye ku Sûrî bi giştî jî di nav de kantona Cizîrê di nav de Bakur û Rojhilatê Sûrî jêderên xwe yî avê jê girtin. Ema piştî şerê ku di Sûrî de çêbû jî ji xwe berî wê em bêjin ji bajarên mezin 98 ji sedî ji gund û bajarokan jî 92 ji sedî fêdeya xwe ji ava vexwarinê ya ku ji bo vexwarinê hat bikaranîn dê dîtin. Ema piştî şerê Sûrî dest pê kir piştî ku şer derbasî em bêjin herêma me yê Bakur Rojhilatê Sûrî jî bû. Li vir ava vexwarinê bi temamî em karin bêjin ku êdî kêm dibe bi nisbeya 40 ji sedî ji ber Bakur Rojhilatê Sûrî her kesî berê xwe da wir ji bo bû cihekî ewleh ji bo her kesê ku ji hundir wê Sûrî berê xwe dayî wir jî hem êrişên ku li ser hatî kirin. Niha jêderên avê yê ku di Bakur Rojhilatê Sûrî de yê ku di nav de jî Cizîr ji xwe em bêhtir giraniya xwe didin bîrên heyîn, bîrên avê ê sethê jê re dibêjin ya din çemên ku heyîn ya din bendav û sedên ku heyîn. Ji wan seda seda Furatê bû, seda Dicle ye ku heyanî niha jî me nikarîbû em projeyên xwe li ser bidin destpêkirin di nav de jî çemê Xabûr bû û çemên cûr be cûr bûn. Avakirin wê yekê de destpêkê çawa kirin li ser seydê û kombûna kombûna sîmar jê dibêjin hatin ew kirin. Piştî wêna derxistin wesailê seydê derxistin pêşxistin. Piştî we wesailê seydê hatin li ekolojîk civakî hatin xebatkirin ji bo xwarina xwe îktîşaf û xwarina xwe bikin. Di navbera 8 heya 10,000 sal de mîlada însan dest pê kir hat bi çinîna mehasîl zîraî wek jê dibêjin hatin zîraet kirin. İnsan wê vekê de hino hino mijarên em bêjin mesela bêjin eynatên küçük ji hineka hinek mesela bêjin ceh bin yan genim bin yan yan jî nîsk bin hatin ew kirin hem jî hatin ew kirin nas kirin û ev tê xwarin jiyana însan re fêde dibe bêtirî seyda golser hat avakirin. Piştî wêna mehsûlê herî muhim li wê dekê hat diyarkirin wê dek wê çarê de mehsûlê genim û ceh bû. Taban evana eqdem zîraat hubûb evaya eqdem zîraat hatin ew kirin. Piştî wêna însan jêr bû mihna zîraetê esasê jiyana wî na.